Wala kaniya sida be mo hada Wala na bene kaniya sida da Eve taziya êk ji ewan xurta ye ew ê li vê dawiyê ketiye ber êrişên firokên Tirkiya li geliyê Balinda li nêzîk gundê Sîdan digel hevalên xwe qesta cihekê geştiyarî kiribû. Bi mebesta demborandinê bi gorey gotinên kes û karên wî çi peywendî digel gerîlayên PKK nebûye û lewma malbata wî daxwazê ji hikûmeta Iraqê diketin êrişên Supayê Tirkiya rawestînin û êdî bes e xelk bîte qurban. Em saetê jiya dayê min gotî çikê da got min la dayê kê dê çim hevalên min ê çaverê min e diçime gelî min gotê da weke teyare bê gudakê xutbe ya çûnîne. Hemû hende gote min. Çi dîte neke. Kurê min çû yani mala min xirab bûye çû bes ev xelkê dî ev ê li dû me he ev ev tenê nabîtin. Yani ev çend şehîd me li vê menteqê dan. Daxwaza me hikûmeta Iraqê ew e. Miracaetê me ketin bi hikûmetê Tirka belaş me veke ji xelkê me veke bes sefîla kuştin. Şahidhalekê ev ê bûyerê çîroka kuştina Dîman Umerî vedigerînîtin ji ber ku ew yekem kes bû gehiştiye cihê bûyerê û dibêjît her çende cihê wan yê geştiyarî bû belê ji layê firokên cengiyên Tirkiya ve bûne armanc. Em geştneyê lê mixabinê ve me çi nîşanê PKK jî li wê rê nedîtin. Tenê sê hewlatiyên me bûn û genc bûn hatibûne bi xwe siyahetê nav milkê xwe de bûn û çi dî diyar nebû. Peyber Ertîsî êk ji nivîser û rojnamevanên bajêrkê Şêladizê ye. Piştî ev ê bûyerê dest bi komkirina navên ewan kesan kiriye ku her ji sala 1991 û heta nûke ketîne ber êrişên leşkerê Tirkiya. Xweşbextane eşiya me ta nûke datayeka temam ya ya rast û durist bûyêne bi cihê rûdanê û sal û şûn û nav û ev şehmî li ber destê min heta nûke ji notoyekê heta vê gavê teqrîben 49 şehîd xelkê Şêlazê dayî. 49 şehîd jî yanî kêm nînin. Heta nûke bi dehan xurtên bajêrkê Şêladizê hatîne kuştin bi sedema bombebarankirina derdorên evî bajarî. Lewma xelkê ev ê deverê daxwazê ji hikûmeta navendî diketin ku êrişên Tirkiya bihêne rawestandin bo ser Herêma Kurdistana Iraqê. Kawa Umer Dengê Amerîka. Duhok.